Evde radyoya denge gele. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باشکو در این هیجه ایرو 28 سبات 2025 این لی بروکسل ساعت 12 لحمده 14 امنو چند نوارو جده پیشکش بکن لمدم آزادی ری براپویه بانگ ری براپول ولید و دروی ولید دنگ ودا پلاتفورما پاراسنا باجر و پشتوانی دولت دوی دمل دز بر پرسیارتی لخوا بگیره Salih Müslüm diyar kir ku ger devlet atık da ali demokratik bune de gav baveje edi pedivi biçek nine. Banga dirukiyare berapo manşeta rojnamayan bu. Dubareden başkodarın hejem dest biber firihanu çeyin xwedikin heyetli İmraliyeji ali reber apo ve çavahat peşvazikirin لور چه قومی هیتا ایمرالی یا دم پارتی 27 سباته جبو چارا سیمین بریبر آپور هفدیتین کر ev hevditin jiyen den judatır bu ciberku dve hevditine de banga diruki arebera po jiraya giştiya cihane rahat gehandın heyeta kuj haft kesan Ahmet Türk Pervin Buldan Sırrı Süreya Önder Tülay Hatimoğulları Tuncer Bakırhan, Cengiz Şeku, Faik Özgür, Erol Pek, Dahat, Saat, Nahande, Briya, Havai, Ketin, Serriya, İmraliye. Heyet derdura saat Nahu Nivan, Gehişte Grave. Reberapo girtiyenden Ömer Hayri Konar, Hamile Yıldırım, Uveysi Aktaş, heyet becoş peşvazi kirin. Reberapo Bangavaz Yakub Penusa ve Nivisandı Bukhend. Evkeli bise kamereyen cuda hatine kayıt kirin. Pişti xwendina bangawazî reberapo yek bi yek û bi giştî bi endamên heyetê re wêne kişandin. Paşê bi hev re xwarin hat xwarin û sohbet hatin kirin. Hevdîtinê bi qasî 4 saatan dewam kir. Wênê tekildarî bangawaziyê radestî heyetê hatin kirin. Lebelê dîmen nehatin radest kirin. Dema heyet vegeriya İstanbulê yekser derbasî otela Elit Vorte ya Beyoğlu bû. Di pêşiya otelê heyet bi duruşmaya bijî serok apo pêşwazî kirin. Alaqeyek pir zêde hebû. Zêdetirî 300 rojnama van û 140 dezgehên çepemeniyê yên neteweyî û nav neteweyî daxuyanî şopandin. Her wiha gelek rewşenbîr, nivîskar, hunermend û nûnerên rêxistinên civakî jî li eywanê amade bûn. Peşî wênê rêberapo û şoreşkerên din ê İmraliyê hatin weşandin. Dema saat bû 5 ew banga dîrokiya rêberapo ku li tevaya cîhanê deng veda hat xwendin. Banga rêberapo pêşî bi Kurdî ji alî Ahmet Türk û paşê jî bi Tirkî ji aliyê Pervin Buldan ve hat xwendin. Rêberapo tevî ku ev 26 salin dibin tecîtekê giran de ye carekê din hêza xwe nîşanda û banga aştî û civaka demokratîk kir. Ev banga rêberapo ji çepemeniya alîgir a iktidarê ve tenê weke danîna çêkan û fesihkirina PKK hate ragihandin. Lêbele aliyê herî balkêşe bangê piştî xwendina metna rêberapo ji alê heyetê ve hate gotin Sırrı Süreya Önder piştî xwendina metnê anî ziman ku rêberapo ji heyetê re gotiye bêguman ji bo di pratikê de PKK çekan berde û xwe fesih bike divê aliyê siyaseta demokratîk û hukukî were nas kirin. Piştî ku şandeya İmraliya Dem Partî li gel rêber Abdullah Öcalan re hevdîtin girtiyên din yên girava İmraliye Ömer Hayri Konar ve İsa Aktaş û Hamili Yıldırım jî amade bûn û du fotoğrafê de hatin kişandin de xuya kir. Xuşka ve İsa Aktaş Sabiha Aslan dema ku banga dîrokî li qada Şeyx Saîd tamaşe dikir got ku piştî 4 salan birayê xwe di wêneyê de dît ez gelekî hestiyar bûm. Hindik mabû dilê min rawaste. من خواست بگیرم هم خمگین بوم هم کی خوش بوم دوینه عاده خویا دکر کو جهیلا فیزیکی و گوهرینه من باش لجلو برگن وانجی ننری و بالا من کشاند هم ککی من هم جهوالین وی گلک خوشک درکتنه ککی من هنک کیلوستان دیه دبه کو جبر نخوشیه به
Sabiha Aslan got ku banga dîrokê li qada Şex Seyid ya Amedê ji hêla bide hezaran kesî ve hate guhdarî kirin rêbertî gavek dîrokî avêtiye. Ev firsendek dîrokî ye. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyeyê demil dest gavan bavêje û qanûnên xwe biguherîne. Divê ev firsenda dîrokî neyê pûç kirin. Tiştên ku em nabînin û nizanin Birêz Öcalan dizane û dibîne. Heta niha çi gotibe rast derketiye. Ev bû saleke ku cezayê birayê min xilas bûye lê nayê berdan. Ne tene birayê min bi hezaran girtiyên bi wî rengî hene girtiyên nexweşene. Dibe hemû girtiyên siyasî azad bibin. Gelê Kurd gavek avêt êdîdora dewletê ye. Platforma parasına bajêr û piştevaniyê divê demil dest berpirsiyartiyê li xwe bigirin. Platforma parasına bajêr û piştevaniyê ya Amedê têkildarî Banga Dîrokiya Rêber Apo daxuyaniyek da got diyar kiriye ku demeke dirêjê nîqaşên li ser çarêseriya pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk û aştiyane dewam dike. Bi Banga Rêber Abdullah Öcalan ya di 27 Sibatê dîrokiye û gava yekem avêt. Em Banga dîrokî wa tedar dibînin. Em divê baweriyê dene ku riya müzekare û diyalogê riya herî baş ya çarêseriyê ye. Rêber Abdullah Öcalan di her firsendê de ev daxwaza xwe aniye ziman û îro jî bangek dîrokî kir. Ev bang firsendek dîrokî afrandiye. Ji bo ku ev firsenda dîrok û vala neçe aştiya civakiya mayînde li Tirkiyeyê pêk were dibe hemû beşên civakê bi taybetî parlamento bi lezgînî berpirsyariya xwe bicih bîne. Dibe metna banga şandeya İmraliyê ku bi raya giştî re parve kir bigire ser xwe. Weke platforma parasûn û piştevaniya bajarê Amedê em ji raya giştî re radigihînin ku em amade ne ku ji bo aştiyê heta niha xebatên hin zêdetir nîşan bidin. Siyasetmedaran Başûrê Kurdistanê bi daxuyaniyeke piştgirî dan peyama Rêber Apo. Serokê PDK Mesûd Barzanî derbarê peyama Rêber Apo daxuyaniyek da got helbesta me ya derbarê pêvajoya aştî û çarêseriya li Tirkiyeyê nehatiye guherîn. Bi hemû hewldan û derfetên xwe em piştgiriyê vê pêvajiyê aştiyê dikin. Hêvî darin ku peyama Birêz Öcalan ji bo pêvajoya aştiyê pêk were bibe destpêkek. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî li ser hesaba xwe ya medya dîjîtal peyamêk weşand. Nêçîrvan Barzanî diyar kir ku ev piştevaniya tam didin pêvajoya ku li Tirkiyeyê hatiye destpêkirin. Destnîşan kir ku ew ji bo serkeftina pêvajoyê jî hemû alîkarî û hevkariyê re amade ne. Serokvezîrê Herêma Federê ya Kurdistanê Mesrûr Barzanî têkildarê heman mijarê axivê got em pêşwazî û piştevaniya her hewldaneke çarêseriya aştiyaneya pirsgirêkên li herêmê dikin. Vê çarçoveyê de amade ne alîkarî û xwedî rolekê ya serxistina pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyeyê dikin. Serokê yenekê Bafıl Celal Talabanî jî derbarê Banga Rêber Apo de peyamek da. Di peyamê de hat gotin ev peyam ji bo aştiya li ser bingehê jiyaneke hevpar û avakirina sîberojeke geştir xwedî giringiyeke mezin e. Yeneke vê peyamê destpêka qonaxeke giring dibîne û weke erkeke netewê ya berpirs piştgiriya vê peyamê dike. Me her tim gotiye em piştevanê xuşk û birayên xwe yên her çar parçeyên Kurdistanê ne. Cigirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Qubat Talabanî jî balkişan ser peyama dîrokiya Rêber Apo got Birêz Abdullah Öcalan careke din deriye aştî û çarêseriya demokratîk li Tirkiyeyê vekiriye. Erkê her kesiye ku pêşwazî li peyama Birêz Abdullah Öcalan bike û ji bo serxistina pêvajiyê bixebite. Hêvî darim û daxwaz dikim ku vê carê ev pêvajo li ser bingeya aştî û jiyana hevbeş bi encam bibe. Sekreterê Giştiyê Yekgirtiya İslamiya Kurdistanê Selahattin Bahattin têkildarî derbarê peyama Rêber Apo de wiha axivî. Hêvî darin ku ev peyam ji aliyê derdorên aleqeder ve di asta berpirsyariya neteweyî ahlaqî de were destgirtin. Her wiha hêvî darin ku ev peyam bibe destpêkeke ji bo xuşk û biratiyê hevriyên jiyan aştiyê mav dadperwerî û aramiyê. Salih Müslüm diyar kir ku eger dewleta Tirk di aliyê demokratîk bûnê de gav bavêje êdî pêdivî biçek nîne û got Rêber Apo deriyê siyaseta demokratîk vekiriye û êdî dewleta Tirk divê gav bavêje. Di nêrînê me de di mesajê rêberê gelê Kurd de
yani deri vekir bu mesele çareseriya ki siyasi bu perspektif kur deri vekiriye. Demine ser Ali din yani ser Ali din ji devleti Türkiye ko çi gave baveje. Yani vakti ku dveje bra PKK rune kongre xwe çêbike û wê kongre xwe jî têda biryarê bide ji bo danînê çekan û ji bo helkirinê PKK. Boya wek ew e yani wek nêrînek e bêguman heta ku kongre çêbibe jî anca rêberê gelek bixwe bi wan re temasê bike ji wan re bibêje ku çi bike yani va talîmatana ku pêk bîne lê hema berî wê bêguman Tirkiye lazim e neytê xwe bide xuya kirin ma wanî jê fêm kir yani û tiştê hene ku balkêşan dibêje jî di mesajê xwe de yani ormancê rakirinê çekan û ew ê jî giştî tim parastinê rewa be yani ji bo xwe biparêze gel biparêze îro giştî asteke ye ku mesele siyasî kane çareser bibe û ku dewlet jî gavê demokratîk bavê yani meselê azadiyê ji bo rêxistinkirinê ji bo nifsandinê ji bo gotinê ji bo xweanînê ziman ji bo çand kultur yani ku va tiştane giştî dewletê Tirkiye gavan bavêje wê çaxê pêwîstî çekan jî namîne yani va tiştana tiştê gavê ku bêne avîtin şertê xwe hene yani wextê ku îro em dibêjin PKK dike kongre xwe çê bike PKK bere gotin got kongre em nikandin çê bikin heta ku serok tê de tinebe heta ku serok neyê azad be bi îradê xwe ji me re nebêje û nabêje dimîne li ser Tirkiye wextê ku ez dibêjim top di li cem wan e lazim e bikin ew lazim e bîhavî bikin yani seroketî lazim e rewşa xwe bêguhertin. Çepemeniya Fransî û Swîsrê Abdullah Öcalan bangeke dîrokî kir yek ji rojnameyên navdar a Fransayê Le Monde banga dîrokî ragihand. Rojnameyê destşankir ku rêbera Pol ji sala 1999 ve dîl girtiye û diyar kir ku wê berpirsyariya banga dîrokî jî girtiye serxwe. Di dewamên û çê de hat ragihandin ku Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan têkildarî vê yekê helwesteke zelal raber nekiriye. Le Monde balkşan serpêdengiya Erdoğan û diyar kir ku zextên li ser gelê Kurd û nûnerên hilbijartî dewam dike. Frans 24 banga dîrokî bi ser navê lîderê Kurd Öcalan ji bo fesîhkirina PKK bangeke dîrokî kir ragihand. Di nûçê de hat diyarkirin ku Serokkomar Erdoğan û raydarên Payebilind hîna têkildarî banga rêbera Pol daxuyanî nedane û destşankir ku di serî de Kurd gelek kes piştgiriyeke mezin didin vê bangê. Di nûçê de hatta bilevkirin ku rêbera Pol 27 salin dibin şert û mercên tecdagiran de tê ragirtin û hat diyarkirin ku ev bank ne têne ji bo Tirkiyeyê ji bo hemû herêmên xwedî bandoreke mezin e. Radio France International jî diyar kir ku banga rêbera Pol tenê destpêkeke. Televizyona dewletê ya Swîsrê RTS jî di banga dîrokî de balkşan ser hûrgiliyên û destşankir ku rêbera Pol ji sala 1999 ve di hücreye yek keste dibin şert û mercên tecdîtê de tê ragirtin. Hat diyarkirin ku tevê esereta 27 salan û şert û mercên tecdîta giran rêbera Pol ji aliyê gelên Kurd ve weke lîder tê dîtin û hat diyarkirin ku banga dîrokî li bajarên Kurdistanê bi coşeke mezin hatiye pêşwazî kirin. Di nûçê de balkişandin ser hewldanên ku rêber Apo ji bo çareseriyê kiriye. Wezîrtekarên derveyê Almanyayê em ê bi hemû hêza xwe piştgiriyê bidin pêvajiyê. Wezîrtekarê derve Almanyayê bi daxuyaneke ragihand ku ev piştgiriyê didin banga rêber Apo got banga Abdullah Öcalan ya ji bo bidawîkirina tundî û tolhildanê ya ku bi dehan salin didome û rê li ber wendakirina bi 10,000 kesan vekiriye firsendeke dîrokî ye. Pêwîst e gavên zêdetir li ser riya çareseriyê biavêtin. Divê berî her tiştî rêzgirtin û mîsûgerkirina mafên çandî û demokratîkên Kurdên Tirkiyeyê hebe. Divê Meclisa Tirkiye davakirina vê pêvajoya siyasî û pêkanîna çareseriyên li hevkirinê de roleke sereke bilêze. Em weke desthilatariya Almanyayê amade ne ku bi hemû hêza xwe piştgiriyê bidin vê pêvajiyê. Li Amedê jî bi hezaran kes guh da banga rêber Apo.
سو سه سالان دیگرتیگه دما اف بانک نداویه دسپککه یک جی کسین کو بانگا دیروکی لآمده قدا شیخ سید یا سوره گوداری کر قاسم کراتاش بو قاسم کراتاش سو سه سالان دیگرتیگه دمایه او دو سباتا 2024 ده هاتیه بردان جدیلو که چو آمده و تکیلداری بانگا دیروکی ره برا پوژ آژانسا مزبوطامیه مارا آخوی گود راستیک هیه کو تکیلیه که هستیاریا گلمه به پکه کره هیه هر شرجی داویه که وی هیه یا گیرینگ اوه کو بی نرخین خواه وندا بکه بی کو پشتا خواه بده نرخین گل خواه آشتی بکرنه ریبرا پو یک جی پیشنگین گیرینگ ین دیرو که د پراتیکا خواه تکوشنا 5 سالی ده گل کرد گهان ده قناغا که ایرو دانی سر دکا جیهانه کازم کراتاش گوت کو ریبرا پو بریا نهاجی گاون گله که گیرینگ آوید او گوت ریبرتی ده سالا 2022 اندیجی گوتو بود و پکه که خواه فسیح بکه او شانسک دا دولته لی دولته گاون باویجه ناویتیه لو ما ده سالا 2004 ده شر دست بکر پیام ریبر عبدالله öcalan netene jibu Kurdan u PKK jibu devleta Türk gelen ruşrata navine dve rejimin İran, Irak u Suriye jî ve peyamê baş bixwînin. Rêber Öcalan gava awil avet êdî desthilatdariya Tirkiye mecbûr e ku tişta dikeve ser milê xwe pêk bîne mecbûra mafên Kurdan nîsoger bike divê demil dest temînateke qanûnî bide. Ev firsenda 7 saliye û Tirkiye di qonaxeke kaosê de ye û mecbûr e gavan bavêje. Divê gelê me piştrast be ku ev encama têkoşîn ket û nirxên wan e. Ji vir û şûn de peywîreke mezin dikeve ser milê herkesî. Divê herî zêde dayîkên Tirk piştgiriye bidin vê gava dîrokî. Parlamenter Dem Partiye Salih Aydeniz Bangare Berapoj Anefere Nırxand Aydeniz u hadi beje Brez Öcalan ji sala 1992 ve her tim dibeje hewceyi bi veguherîne heye. Îro ji hem peyama demokratik bûyîne hem jî ya divê rêgezên hukukê were pêkanîn peyamda. Brez Öcalan di banga xwe de dem kodên avabûna komara Tirkiye demokratik nîşandane. Divê asimilasyon û înkara nasnameyê ji holê bêrakirin. Divê zimanê Kurdan bên askirin, divê bi hezaran girtiyên siyasiyên Kurd bêne berdan. Rêber Öcalan di mijara çekdanînê de jî diyar dike ku heta sedema hin tiştan ji holê nerabin encam çênabe. Aydeniz destşan kir ku bi dayîna berdelan hatiye ve qonağı û gut lê dewleta Tirk dixwaze destkeftiyên gelê Kurd tune bike. Li rojava îrade gelan hatiye pêşxistin. Ev îrade girêdayî hevsenker rojhilata navîn û cîhanê derketiye holê. Gelê Kurd û gelen herêmê destkeftiyên xwe diparêzin. Banga dîrokiya Rêbera Po manşeta rojnameyan bû. Banga dîrokiya Rêbera Po manşeta rojnameyan bû. Rojnameyan îro di manşetên xwe de cîhdan banga Rêbera Po. Lêbelê rojnameyê nêzîkî îxtidarê ku banga aştî û civaka demokratîka Rêbera Po ji nedîtî ve hatin zêdetir li ser mijara berdana çekan sekinîn. Manşetên rojnameyan wiha ne. Rojnameya Yeni Yaşamê. Rojname bi manşeta banga civaka demokratîk derket. Banga dîrokiya Rêber Abdullah Öcalan ji bo fesîhkirinê hewcehî bi naskirina aliyên hukukî heye. Rojnameyê tevahiya rûpela yekemîn ji daxuyaniya Rêber Abdullah Öcalan re û wêneyên welatiyên li ser ekranên ledê daxuyanî temaşe dikirin reveqetand. Rojnameya bir gün. Rojnameya bir günê jî bi van gotinan cîhda banga dîrokî. Peyama Öcalan hat ragihandin. Banga berdana çekan. Şandaya Dem Partiye ya hevdîtinên li îmiraliyê birêve dibe banga Öcalan ku berdana çekan jî di nav xwe de dehewîne bi raya giştî re parvekir derket. Rojnameya Evrensel. Rojnameya Evrensel bi manşeta bila hemû kom çekan berdin PKK xwe fesih bike derket. Di berdewamê de navaroka bangê bi berfireyî hattayîn. Rojnameya Hürriyet. Bi manşeta çekan berdin xwe fesih bikin derket û cîhda tevahiya banga dîrokî. Rojnameya Cumhuriyetê. Rojname bi banga berdana çekan derket û cîhda hûrguliyên metnê. Rojnameya Millî. Di sürmanşeta xwe de bi sernavê Öcalan. Divê hemû kom çekan berdin û PKK xwe fesih bike cîhda bangê. Di sernavê nûçeyê de jî balkişan ser banga aştî û civaka demokratîk. Rojnameya Sözcü.
شاندهیا ایمرالی ده هفدتنا سیمین ده به بانگه که جه سر و پلانپیک دهات وگریا. آپو جپکه که خواست که خواه فسف بکه وشاند. روزنامه یعنی شفاق. روزنامه یعنی شفاق سرناوه هکه گاوا دیروکی جدل به بلاپکه که خواه فسف بکه آوید. ده نواروکا نوچه ده بانگا ریبرا پوژی هات داین. روزنامه یعنی چاخ. به مانشیتا دور هاتا که اجالان لمجلس باق فدر کد. روزنامه کارار او ترکیه جی به مانشیتا بانگا لبنده بو اجالان بکه هات بلا پکه که خواه فسیح بکه. روزنامه ترکیه جی به مانشیتا ایمرالی پکه که امر خواه تمام کر. بانک تمام دورا فسیح کرنه درکت. شهردار باجار مزنا استانبول اکرم اماموğlu لسر حساب خویا میدیای ev پیامدا اموی بانگی بنرخ دبینن لبله برپرسیاری ناکه سرمله یکالی دیکه سرمله روبرین ولایتجی ده اساسی ده دوی ترکیه به پرنسیب دموکراتیک مافی مروان و حقوقی به برون دوی ام به هفره جی ایشن بره ده درسی درخینن و سبروجا خویا هفپار دناوا آشتیه ده آوا بکن. بلگودان جانا وندرا گهاندنه یا قصیده لسر ایریش ندیجه هرمن خواسر و چالاکین شروانان داخویانی وحایه 28 سباته ارتشا ترکا داگیرکر بچکن گران ایریشن گوندوارن بنداوا تش نکرن مالین کارکران بنداوی او گونده ارام دا بالا فرین شهر بومب باران کرن هر رو بچکن گران گوندن باشوره من بیچه توپاران کرن به زیدتیری 11 بالا فرین به مروف ایریشه که برفره پیکانین شهروان علمه 4 جوان بالا فران خسنو خاره دما بمباردمان هوایی و بجایی ده چتیان ایریشی نقطه هزل مکر و شهروانین ما برسف دا ده انجام ده کشتو بیریندارن چتیان چیه بون یکینی شهید هارون جی وسایته که چتیان آبر روکتا و جان بارکری روخان لعنیا در حفیرجی نقطه که هزل ما بالا فریم به مروف هات توپاران کرن دیری شانده زرارین مادی چه بون لعنیا قرا قوزاقجی ارتشا ترک بالا فرین شرگلک جاران ایریشی گونده خزاقی کرد گوندن التینا جاتا برحسو خساق دکان ملها و السانا بچکن گران هاتن توپاران کرن زرارین مزل مالو ملکن سیویلان بون لعنیا عن ایسایجی ارتشا ترک بجران گوندن باجاره توپاران کرد ده درونه که خو کوش شرکتا چمنتوی بمب باران کرد و ده انجام ده زیانه که مزن لشرکته بو ده انجام پیوچونان ده گلک چته بیریندار بون لهجماروان نهات زلال کرد برخودانا تشنه بردوام دکه دروژا پنجو دویمین آنوبتا برخودانا یا گلده کنویک نون جبو دورگرتن آنوبت بریکت هر روز جهر من جدا مروف تبلی برخودانه دبن لگوری آگاین جباجرن حسه که دربسیه تلتمر هول شداده و تلبرا که بسدان کس جبو چوینا بنداوه بریکتن خلق جزیره جبو دوام کرنا برخودانه و نوبت جه خلق فراته دور بگیره بلگودان جمعنو چه نیرو پیشکش کرن آنا خاطره ودن باش